Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 255. Nivîskar Îmam El-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de û çend dersê ji beriya wê de jî me behsa fezîleta cîhadê dikir. Cîhad çi ye? Xwe êşandin e û xwe rehtkirin e di rêya serfiraziya dînê Îslamê de, xizmeta Quranê de û ji bo serfiraziya misilmana, ji bo parastina misilman û welatê misilmana. Mirov xwe biêşîne bi malê xwe û bi canê xwe û bi devê xwe û bi ilmê xwe ko çi ji mo were, çi ji destê mo were, mo xwe bi hemiya li vê rêyê de biêşîne. Me behsa vê dikira, em gihabiye hedîsa 1350-yê. Ve an Enes radiyallahu anhu enne nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be, gotiye Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam hûlî got, Cahidul muşrikîne bi emwalikum ve enfusikum ve elsinetikum, Mucadelê, tekuşînê bi muşriko re, kofra re bikine, bi emwalikum bi malên xwe, ve enfusikum bi canê xwe, ve elsinetikum bi zimanê xwe. Malê xwe rêya xizmeta dînê Îslamê de xerc bikin, serf bikin. Bi canê xwe yanî bi bedena xwe û bi nefsa xwe, rihê xwe, xwe li vê rêyê de, vê rêyê de biêşînin, ve elsinetikum bi zimanê xwe, em bêjî bi yaziyên xwe û em bêjî bi kitêb, kitêbên xwe, bi ilmê xwe û bi şi'rên xwe û helbestên xwe, bi stranên xwe ku hûn çi awayê ji dest ava bê, ji hemî bi hemî awa xwe rêya Xwedê de biêşînin, tekoşîn û mucadelê bi muşrika re, bi kafira re bikine. Rewahu Ebu Dawud bi îsnadin sehîhin. Ev hedîsa Ebu Dawud bi senedek sehîh neqil kiriye. Hedîsa 1351-ê. Ve an Ebî Emrin ve yuqalu Ebu Hekîm Nu'man ibn el-Muqerrîn radiyallahu anhu ji Ebu Emrê ji Ebu Emr hate neqil kirin. Jê re dibêjine Ebu Hekîm en-Nu'man ibn el-Muqerrîn. Ev jî leqebê wî ne, navê wî ne. Xwedê jê razî be. Qale gotiye, Şehîdtu Resûlallahî sallallahu aleyhi ve selleme, ez digel Pêxemberê Xwedê diçom seferê, diçom xezwê digel Pêxemberê Xwedê ji bo cîhada kafira. Îza lem yuqatil fî ewwelin nehar, heke li berê sibhê de, yanî li danê sibhê de şer nekira bi kafira re, yanî herb nebibiya qismet ji ber yanî berê sibhê re, yanî ji danê sibhê, exxera l-qîtala, herb û tekoşîn û qîtal teexîr dikir, dûm dikir heta nuzûl, heta tezûle şemsû, heta dibiya piştê nîvro, heta dinya piştê hûne dibiya. Çimku malûme Erebistanê gelî gelî germ e. Yanî yan hî dinya tam germ nebî, donopaska de şer dikir û heker we nekira dihiştiya heta piştî nîvro we tehub we tehubbe riyahû heta ku ba yanî ba behta yanî hûnikahî bibiya ba behta û we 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 yenzile nasru vî awayê zafera yanî ahrîkariya Xwedê û muzafferbîna misilmana behta yanî xwe tişta hîviya yanî şertên munasib munasibên ji tekoşînê herbê yanî welê herb welê dinya dijwar dinya mesela germ û nexweş şer nakir Pêxemberê Xwedê. Belê ev kê rîwayet kir ev hedîsa he? Rewahu Ebu Dawud ve Tirmizî, ev hedîsa Ebu Dawud û Tirmizî neqil kirine ve qale Tirmizî gotiye hedîsun hesenun sehîh, hedîsek qenc e û sehîh e ne zeîf e. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebu Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be, qale, qale Resulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam hûlî got, La tetemennew, la tetemennew liqa'el aduwî, fe îza leqîtumuhum fasbirû. Daxwaziya rastêhatina dijminî nekin. Nebijin ax xwezî em rasta dijminî behta û me şer bikira, wê daxwaziyê nekin, wê temeniyê nekin, yanî wê nevê nexwazin, lê belê feîza leqîtumuhum, lê belê wextê hûn rasta dijmin hatî, yanî êdî şer bê naçar, yanî Çar û naçar dê şer mecbûrî be, fasbîrû hingê nexwe sebrê bikin. Nebijin xwezî me şer bikira û xwezî em rasta kafira behtayî me herb bikira filan, wê temeniyê nekin, lê belê wextê hûn rasta we xwekî û nexwe xwe bişidînine sebrê bikin û sebatê bikin û şûnva nefitilin û hoş xwe hebin heta şewetê şer bikin. Muttefequn eleyh, Ev hedîsa he Buxarî û Muslim hertka neqil kirine cih dane li kitêba xwe de. Ve enhu ve en Cabir, Dîsa ji Ebû Hureyre û Cabir hertka hatiye neqilkirin radiyallahu enhuma, Xwedê ji hertka razî be, Enne nebiyye qal, Pêxemberê Xwedê hûrî gotiye, El herbu xud'atun, Herb hîle ye. Herb hîle ye. Haşa ne vira, yanî herbê de mû vira nake. Pêxemberê Xwedê li herbê de jî ti ca vir nakirin. Yanî himberî dijmin jî vir nakirin. Lê belê hîle yanî çawa mesela em bêjî yê bi olekê vo biçe seferê nagote ez ê bi wî olê vo biçime. We heçku bi olê di vo biçe welî haziriya xwe dikira deqeno ti kes neçe nebêje dijmin wela ve hat hewe. Yanî welî deqeno welî bi xeflet û hoş yanî ser dijmin de bigire yanî ho dijmin hoş xwe tine. Lê belê welî jî pêxemberê Xwedê coro we nakir, dîsa yanî wextê biço hemberî dijmin xeber ji we re dişand, gotin sê rê li pîşiya hewe ne, yan misilman bibin û yan werin bin em bin hukmê me de, bin hukmê me de bin, vêrgiwa xwe yanî cizya xwe bidin, em ê hewe hîmaye bikî, hûn gorî misilman jî nebî û yan jî hege hûn ji va hertî heq qebîl nekî, nexwe şer qebîl bikin, şer û herbê qebîl bikin, sê rê tobetan ber wa, yanî Pêxemberê Xwedê haşa ne hîleker bî û ne yanî ehlê firsendê bî, ez ê firseta xwe bi we bima wo do bê me no, yanî lê belê sirrê xwe, xefê xwe ji kes re nagota û dijmin yanî bi xwe hişyar nakir, bi xwe yanî bi xwe nahesand. Yanî herb hîle ye. Belê yanî çiqa taktîk, çiqa mesela em bêjî plan mû bizanbe mûnê bêhtir dijmin yanî tilafetê Tilafetê kêm çêbe, hûn ê bêhtir bi silametî ser ser ji dijmin bistîne. Yanî heta ji motê bila yanî qetl û qutîl gelê çênebe, însan neyên kuştin û can neyên dayîn. A. Belê, muttefequn aleyh ev hedîsa Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Belê, em guhayî serê behsek biçûk dibêje Babu beyanî cemaetin mine şuhedaî fî sewabil axîretî we yuxselûne we yusalla aleyhim bi xîlafil qetîlî fi herbil kuffar. Derheqê wê de ye ku Babu beyanî cemaetin mine şuheda. Hin însan hene yanî hin însan hene şehîda tên hesabê. Yanî şehîdên uxrewî ne, şehîdên axretê ne, yanî dereca û dereca şehîda, dereca şehîda dane ew fî sewabil axiretî ji bo muka yanî derheqê mijara mukafata axretê de we yuxselûne we yusallûne aleyhim lê belê ew wextê ku mirine Tên dişûn û cenaze mîja cenaze jî ser we tê kirin. Bi xilafil qetîlî fî herbil kuffar lê belê ew kesê ku li herba kofra de, şerê kofra de bê kuştin, bê şehîdkirin ew ne mû ne wî dişû û ne ser nimêj dike. Ew welê hemû bi cilên xwe ve tê veşartin, tê definkirin. Yanî lê belê şehîdên diyê ne şehîdên heqîqî, şehîdên uxrewî. Ew ê ku li hukmê şehîda de tên şûştin jî û cenazeyê wan jî yanî nimêja cenazeyê ser wan tê kirin. Belê hedîsa 1354 ê Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Eş-şuhedâ'u xemsetûn, Şehîd pênc qism in. Şehîd pênc sinfê însana şehîd in, El-met'ûnu wel-mebtûnu wel-xerîqu we sahibul hedmî weş-şehîdu fî sebîlillah. El-met'ûn. Ew ê ku hatî birîndarkirin. Em bêjî mesela dorkê de ketî yan jî mesela derbêk lê ketî birîndar bîyî bi wê birînê mirî. Bi wê birînê emrê Xwedê kirî. Wel mebtûnû ew ê ku sanciya zikî yanî zikê wî hinavê wî sanciyê girt girt heta emrê Xwedê kir. Wel xerîqû ew ê ku bixeneqe. Bixereqe, bixeneqe em jî li behrê de bixeneqe. Wa sahibul hedmî ew ê ku bimîne bin em bijî xanîkê xirab bibe bimîne bin xanî de. Yan jî şape rabe bimîne bin şapê de. Yan jî em bijî depreme bibe bimîne bin depremê de. Yan jî dîwarî xirab bimîne bin dîwarî de. Yan jî tehtîk ser de bê, gilûlî bibe ser de bê, bimîne bin wê tehtê de, sahibul hedm, ew jî welî emrê Xwedê bike ew jî dibe şehîd, we şehîdû fî sebîlillah, ew ê ku li herba kofra de, dijî kofra de şer bike û canê xwe bide, ew jî şehîd e. Çend qismê şehîda hene, ew ê ku met'ûn yê birîndar, ne li herbê de jî birîn kê, birîndar bibe û em jî tifekê lê bikeve an tîrik lê bikeve, Xeletayî ku çawa ew hukme şehîdo de. Wel mebtûn ew e ku bi sanciya zikî, bi sanciya zikê wî, hinavê wî bi emrê Xwedê bike ew jî hukme şehîdo de. Wel xerîqa ew e ku bixeneqe, bifetise, bixeneqe. We sahibul hedmî ew e ku bimîne bin xanîkê vo, bin tehtekê vo, bin dîwarekê de on depremê de, zelzelê de. We sahibul belê we şehîdû fî sebîlillah ew ê ku li rêya Xwedê de li herba kufra de bê kuştin ev hemî şehîd in. Lê belê yanî her çarên ewil tên şûştin û tên nimêja cinaze ser wan tê kirin tên tên yanî welî tên veşartin lê belê ew ê ku şehîd be heqîqî şehîd be ew ne tê şûştin bi xwîna xwe ve ew axiva tê definkirin û ne nimêj nimêja cinaze ser tê kirin ne hewce ye. Yanî ew şehîdê heqîqî ew e. Muttefequn aleyh ev hedîsa Buxarî û Muslîm hertka cih danê neqil kirine li kitêba xwe de. Ve anhu, dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin qale, gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhî selatû selam hûrî got, Ma te'uddûne şuhedae fîkum, hin hin hûn li nav xwe de, nav xwe de, li cem xwe kê şehîd dihesibînî, kê şehîd Kîjan însana şehîd qebîl dikî? Qalû ya Resûlallah men qutile fî sebîlillah fehuwe şehîdûn. Gotin ya Resûlê Xwedê em wî şehîd qebîl dikî ew ê ku li rêya Xwedê de bê kuştin, canê xwe bide rêya Xwedê de herba kofra de em wî şehîd qebîl dikî. Qale, Pêxemberê Xwedê got nexêr, înne şuhedae ummetî îzen leqelîlûn, nexwe şehîdên ummeta min kêm in, hûn ededê wa Hûn êjmara we kêm kêm dikî nexwe, şehîdên ummeta min kêm in nexwe. Qalû femen hum ya Resûlallah? Gotin nexwe şehîd kî ne? Kî nin ew şehîd ji xeynî vayên he ya Resûlê Xwedê? Qale men qutile fî sebîlîllahî fehuwe şehîdun. Ew ê ku li rêya Xwedê de li dijî kafira şer bike bête kuştin ew şehîd e. We men mate fî sebîlîllahî Belê, men qutile, ha, men qutile fî, rêya Xwedê de bê kuştin ew şehîd e. We men mate fî sebîlîllahî fehuwe şehîdun. Kesê li rêya Xwedê de, yanî rêya xizmeta dînê Îslamê de emrê Xwedê bike, welew ku neyê kuştin jî normal emrê Xwedê bike, ew jî şehîd e. We men mate fi taûnî fehuwe şehîdun. Kesê ku taûnê de, webayê de, Em bijî mesela niho pandemî heye yanî salgin hasta nexweşî heye yanî taûn heye ew êşên welî ew tayên welî bilave yanî welî tên insana gelko dikuje diçe ew jî weba bêjin ew jî wê webayê de ew jî şehîd e we men mate fil batnî fehuwe şehîdun ez kesê ku bi zik êşê Zikê wî sancî bigire û emrê Xwedê bike ew jî şehîd e, wel xerîqû şehîdûn ew ê ku bixeniqe li ovê de yan bifetise ovayê kelê ew jî şehîd e. Rewahû Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Belê, xwişk û birayên ezîz bila li vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.